Yek çîrokên serkeftina Kurdên Sûrî çîroka Rodî Resûl e. Gunha bûye rêveberê giştiyê firoştinê di kompaniya Cîbal Samsung li Herêma Kurdistanê. Rodî derçûyê zangoya Şamê ye, beşê aborî û bazirganî. Rodî berê xweda Herêma Kurdistanê wek her penaberekî doza jiyaneke aram û pêşerojeke zengîn bi xweşiyê. Lewma di demekê Kurd de armanca xwe pêk anî. Şexsekî adî ke li kompaniya min şûl kiriye, min yayme mobayl difroşin ke wek bijin bi dijin mendûb sales man dest pê kird. Dûvra paş de heyva, ez piçak zîrek bûm şûlê xwe de. Em pişikî serkeftim, ez çik promotion ji min hat, ez bûm supervisory team li Kurdistanê. Helbet mirov bi hesanî xewn û xeyalên xwe pêk nayînin û wê rastî zehmetiyan bibin di nava civatekê nû de. Li gorî Rodî dibêje ew di destpêkê de pêrkî gelek astangiyan hat. Lêjbir ku bi îradeyeke xurt kar û xebata xwe dikir, ew bi ser ket. Her şûlek yanî divê tu çikî îstîab bike, vê li ser xwe em mêjin li ser xwe kar bike. Her însanek zîrek bî û kar bike, bêguman sert kevî dîsa jî mesela em bêjin werde hemû tiştên, yanî tişt bi hesanî nayên. Ji bilî gorodî mirovekî serkeftiye jiyana xwe de lêwî gelek alîkarî ji xort û keçên Kurd re pêşkêş kiriye. Mesela koçberiyên nûketî her kes diçite Ewropa. Em jî hewl didin derfetê ji alimê bînin ke derfetê kar bin. Kes yani her kes li ser şoxlê xwe bî serkeftî bî nişte koçber yani nebite koçber herî biçî welatê Ewropa. Alîkariya hev bikin dago em berê xwe nedin bi koçberiya avêr wek gelek alim tê çûn koçberiya diriya riyê dûr riyê zehmet re em dixwazin alîkariya hev bikin û heta ku ji me bê em nêzîkî welatê xwe bîn dago rokê derfet çê bû em karibin zû vegerin. Hejmareke mezin ji welatiyên Sûrî gelek te'del wa hat. Ego mal û milkên wa wêran bû û ego dûrî xwendinê bû û ego welatan ketin. Lê tevî wilo jiyan her berdewam e û her kes dikare serkeftinê nû bidest xîne. Li her cihekê ku Kurdên Sûrî lê hebin, pencemora wan diyar e. Mîna Rodî gunha rêveberiya kompaniya Samsung li Herêma Kurdistanê bi giştî dike. Serkeftineke mezin bidest xistiye. Ji bo Orient News, Rodî Ibrahim, Duhok.